Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê. Werin zarokno dîlanê, werin zarokno dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Sîwanka min çû! Ev çi tofan bû? Biner bavo, baxêliyek diçe. Dinya sar e û ba û baran e. Binêrin, bi têra xwe kincan li xwe bikin. Ez dixwazim ku tu kincê xwe yê herî qalind li xwe bikî. Erê? Oh, Tesî, ev kin bi rastî jî pir li te tê. Tu pir xweşik bûyî. Erê, sarbûna dinyê cana tiştekî baş e. Te çaketê xwe yê nû li xwe kiriye. Pir xweşik e. Hespê avî, haydê em herin. Ah! Ax hespkê avî, te çima wî kumê genî daye serê xwe? Min digot qey me ev kumikê helisî zû de avêtiye. Lê dayê, ez ji vî kumê xwe yê bi gulik pir hez dikim. Hat bîra te? Te got, tiştê qalin li xwe kin û di nav kincên min de ev tenê guhê min digire. Guhê min baş kem dike. Of, temam, ne bi xêr. Tu kêfa xwe. Here derve û bilîze. Lê pir dûr neçe. Bîstikek din em ê herin bazarê. Pir baş e! Wey, dinya bi ba ye! Pir baş e. Erê, Xwedê kirî, min vî kumê xwe yê ku min ji ba û baranê diparêze dayî serê xwe. Kumê min ê ku gulikên oxirê pê ve ne. Hê, ev çi ye? Ev cinawirekî firoke ye. An şevşevok e ku wek ecêb tê. Wow! Hella, tu baş î? Ev mucîzeyek Çimkî min e. kumê xwe yî bi oxir dayî serê xwe û ku min ji şevşevokan diparêze. Ev kur dişibe sîwanka Zirafa Xanimê. Haydê, em sîwankê bigirin cem xwe. Ez baş zanim ku em ê Zirafa Xanimê li bazarê bibînin. Temam zarokno! Ka em herin. Tu bi vî kumê xwe yê kevn bûyî wek bûka baranê. Çima tu kumê min heta berê ji te re kirî nadî serê xwe? Ji ber ku ev kum pir bi oxir e. Erê kumekî pîs û gemarî. Hey tu bikî entu, tu wî kumê bidî serê xwe, ez ê wî perçe perçe bikim. Ez dibêm qey ev a te ye Zurefa xanim. Wî, spas dikim. Min got belkî ez êdî sîwanka xwe nebînim. Dinya pir sar e, ne wisa? Min zarok jî bi xwe re anîn, lê ez ê nikaribim zêde bimînim. Hê ez ê herim şîvê çêkim. Ew ê baş bin lê wê çavê min li ser wan be. Haydê, bilezînin. Em herin lê binêrin bê li standa zarokan çi heye. Tê çi bikî ji kumê ez pê avî? Tu wî kumî nadî serê xwe ne wisa? Pir genî ye. Na, ez ê xêrekê bi diya xwe bikim û wê ji vî kumê xelas bikim. Fikrek baş e. Me ji wî standa te tiştek aniye Zirafa Xanim. Hûn pir kibar in zarokno. Oh, de temam. Belkî kêfa hinekan jê re bê û ji xwe re bikirin. Eynî ez jî wisa difikirim. kirim. Erê, te ji xwe re xêrek kir. Û ev çawa ye? Na, spas dikim. Min zû de dev ji avceniyê berdaye. Ev şikandiye, ji xwe lê ew sê tekelên wê hene. Ji bo li xwe kirinê divê em tiştekî nû ji te re bibînin. Mesela kimekî nû. Ev çi ye? Merheba Tesî, merheba hestgavî. Ma pirsgirêkek we heye? Ez ji vî kumê xwe pir hez dikim. Te ew ji ku anî? Çîk? Wele kekê te ew da min. Çi? Niza vana dîsa çi li bin guhê hev dixin? Dayê, tu çawa wisa dikî? Tu çawa destûrê didî têm û tem ku kumê min bavêjin? Sekan be, ez zanim ku ev mexsûs nekirine. Lê kirine. Hespkê avî, ew kumekî kevnokî bû. Binêr şekiro, li qatê jor kumekî te yê nû yê top heye. Çima tu wî nadî serê xwe? Ji ber ku ew ne kumê min ê bi oxir e û ew ê min ji ba û baranê neparêze. Em ê çawa xwe ji vî kumî xelas bikin? Nizanim, wî kum li ser standa Zurafa xanimê dît û bi şûn ve girt. Wê kes kum di vir de nebîne. Niha mangoyê bi cem dîne. Hum, ez baş zanim. Tarîfa wê li vir bû. Hum, lê belkî mangoyê cemdandin. Ji xwe ez jî li vê digeriyam. Oh, ne bi xêr. Hum. Ti, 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 ti. Erê, pir baş e. Merheba Tesî, gelo tê werî xebata komê? Merheba Jeffrey, çima ne? Merheba Jeffrey. Merheba kevaniya malê, tu çawa yî? Eşeqê te tune ye? Na, wisa baş e. Bila bi emanetî li cem te be. Ma dayê, ev kum ê hespikê avî ye. Tesî, bi min pêdiviya Jeffrey ji a hespikê avî bêtir bi vî kumî heye û hey ev kumê bi oxir be, hingê wê xebata komê xweştir derbas bibe. Wekî din jî tu yê dawiyê wî kumî bi şûnde bînî, ne wisa? Erê çawa? Tu pir kubar î. Mala te ava be. Serkeftin! Em ê dawiyê hev bibînin. Bi xatirê we. Xatirê te dayê, em ê hev bibînin. Ez ji vê bawer nakim. Min dayikek wek te çikûs û zalim nedîtiye. Ê Jeffrey bisekine! Piya min bi şaşitî ev kuv dayî te. Ka wî ya ji te viya. Him. Wey, ev pir xweşik e. Sax be. Spî saxlem e. Erê, çîk ne girîng e. Bila ev li cem te be. Tu zarokekî ku fetih nabî. Min ew bi emanetê dabû Jeffrey û wî soz dabû ku wî yê bi şûnde baniya. Ez ji vî kumê xwe pir hez dikim û ji xeynî min divê tu kes wî nede serê xwe. Min bi têra xwe li çîrokên kum guhdarî kirin. Di nêz de ez ê heta hetayê xwe ji wî kumî xelas bikim. Lê dayê! Dayê! Ji bo Xwedê ev kumê min ê boxir e. De, tu dikarî ku me ji bûka baranê bigirî? Ev ji bo başiya me gişa ye. Ew kumê min e. Hey, ew kumê min e. Vegere! Wî na. Îca ez ê çi bikim? Na, ji kerema xwe re negirîn. Ev kumê min e. Ew kumê min e. Na, heqê te tune ye. Ev kumê min e. Bes e! Tabi, kumê min ê bi oxirê ku min ji ba û baranê distirîne. Ev kumê min ê ku kulîkên oxirê pê ve pir taybet e. Çi dibe? Ez we nas dikim zarokno, vir pir sar e û niha hûn ji sermê qefilîne. Ha? Pîrê? Li bê hespê avî. Tu dikarî ji bo xatirê min tiştekî bikî? Ser çavan hespikê avî. Bibêje ez çi bikim? Tu dikarî kumê min bidirûyî? Kim? Tu dixwazî bibêjî ew kim? Hmm, wê hinekî serê min bêşîne. Û pîrê, tu dikarî tiştekî din jî bikî. Na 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 qeneb xêr û qeneb ala be. Hûn giş baş in. Wele em firtê firtê xelas bûn zarok no. Çimkî min kumê xwe dayî serê xwe. Bise. Ez vî kumî ji derekê nas dikim. Haydê ez bike avî. Çima tu nabêjî bê te ji bo çi me aniye vir? Dinya pir sar e. Sebir bike, tê bibînî. Bisekinin hîn. Benda dora xwe bisekinin ji bo başiya her kesî. Wî, haydê ez bike avî, tu pir biaqil î. Kesî, hestkê avî, hûn hatin? Tam hûn di wextê şîvê de hatin. Weyla, çi bû ji kumê te? Kumê min bişkûvî û yeka pir xatir dida min, ew ji bo min dirût. Pîra Melayket, niha pir baş e. Bi rastî jî pir li te hatiye. Niha tayê zêde ji ber maye. Pîrê tayê mayî avêt. Na, ew tayê min ên bi oxir in. Çî, min ji pîrê re got bila bi wî tayî ji hinekê din re kuman çêke. Ev fikreke pir baş e, ez bike avî. Ew kim ji bo kesên ku ez nas dikim e. Ez dibim tu wan nas nakî dayê. Werhasil spasî te kirin. Na dayê, ew dikirin pîqînî.